Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Îrya Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Îrya Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêla Stûrkî bi xêra te dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên hêja meha Hezîranê di jiyana Kurdên diaspora ya Swêda berê de bûyarên dîrokî têr û tije we dagirtî bû. Di navbera 15 û 24 Hezîranê de Koma Kurmancî civîna xwe ya 64an bajarê Almatayê Qazaxistanê pêk anî. Beşdarên civînê ev kes bûn, Mistefa Aydogan, Têmûrê Xelîl, Reşo Zîlan, Ziya Avçî, Zinar Soran, Hemîd Kilicarslan, Mehmet Levendî, Emîn Narozî, Eyûb Kiran, Umidê Mistefayê Celalî. Koma Kurmancî ji grûpek zimanzan û rewşenbîrên Kurd ji deverên cihê yên Kurdistanê û dervayê welêt pêk tê. Kar û xebata Kurmancî ser van mijaran bû, beravkirina devokan, zelalkirina bingehên rastnivîsîna ziman, çêkirin û sazkirina peyvên nû û ya ji hemiyê giringtir jî pêşîgirtina lawazbûn û windabûna Kurmanciyê ye. Sponsor û piştgirên derbaskirina civînê ev rêxistin û şexsên welatparêz bûn, Federasyona Navnetewî ya Diasporayên Kurdan û Komeleya Kurdên Qazaxistanê ya bi navê Berbank ku serokê van akademîsyan Profesor Kinyazî Îbrahîm Mîrzoyê ve Profesor Ezîzî Ziyo, serokê Komeleya Kurdên Qazaxistanê yê berê Karzas Ezîmê Şemo, Karzasê ku endamên Koma Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê li mêwanxanaya wî de diman û civînên xwe Konferans Hall ya otelê derbas dikirin. Cihê gotinê ye Kurdên me yên Qazaxistanê heleqetiyek gelek mezin, mêvanheziyek hêja û hezkirinek gelek bi hesret û bi rûmet nîşanî koma Kurmancî û xebata vê dan. Di 6 7 Hezîranê de jî li bajarê Sankt Peterburgê yê Rûsyê Konferansa Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî ya Siyamîn pêk hat. Dibê bê gotin di her du rojên konferansê de sedî zêdetir mêvan, kesetiyên berbiçav, profesorên zanîngehan û mirovên zanist, karzas, hunermend, parêzer, karbdest, doktor ji Gurcistanê, Azerbaycanê, Ermenistanê, Qazaxistanê, Qirgizistanê, Belorusyayê, Rûsyayê, mêvanên ji Almanyê, Benelûksê û Herêma Kurdistanê beşdar bûn. Her wiha gudarên ezîz piştî konferansê 9 Hezîranê Delegasyona Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî bi xwendina fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gihîşte Hewlêrê û tevî meresîm û sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê bû. Di nava şanda Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî de Serokê Federasyonê Akademîsyan Kinyazî Îbrahîm Mîrzoyev, cîgirên wî Redaktorê Sereke yê Malpera Riya Teze Yurayê Şamil Nabîyev û Serokê Komeleya Kurdên Qirgizistanê Remezan Sayîdov, endamên Federasyonê Barzanî Nabîyev û Azîmê Şemo Abdulayev bûn. Vê carê bernamaya Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarê din yên rojane mêvandariya Serokê Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî ya Kurdên Swêda berê Profesor Akademîsyan Kinyazî Îbrahîm Mîrzoyev kir. Birêz Kinyazî Îbrahîm re ji stûdyoya Radyo Riya Teze bajarê Almatayê ya Qazaxistanê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be kekê Kinyaz, spasiya cenabê te dikim ji bo ku te dema xwe da me ji bo hevpeyvînê. Ser seran ser çavan, em her dem jî amade ne xizmeta we dana kerem kin. Spas. Kekê Kinyaz ji bo cenabê te du hefteyên borî pir dagirtî, têr tije bûn û bûyarên balkêş û giring çêbûn. Yek konferansa Federasyona Komeleyên Kurd li Sankt Peterburgê, pişt re beşdarbûna şanda federasyonê meresîma sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê li Hewlêrê, pey re jî derbaskirina civîna Koma Kurmancî li Almatayê. Werin em ji civîna Koma Kurmancî dest pê bikin. Almatayê Qazaxistanê de di navbera rojên 15 24 Hezîranê yanî navbera deh rojan civîna Kurmancî ya 64an pêk hat. Kî bûn sponsor û alîgirin derbaskirina civîna Kurmancî? Biryara derbaskirina civîna Koma Kurmancî li Qazaxistanê kengî hat dayîn kekê Kinyaz? Berê serçava rastî jî meha Hezîranê. Gelekî girîng bû bo karê me. Em gelekî kêfxweş bûn wekî ku me re hatin girêdanê wekî ku li vira xwe ne sist sala li Kazaxistanê Almatê derbas bin. Gelekî razî bûn hatin li me hemû karê wan hemû xebatê wan me amade kir. Taybetî 10 mirov bûn zaniyarê me bû zimanzanê Kurd bûn bi serekatiya zimanzanê me yê navdeng mamoste Reşo Zîlan û komeke gelekî pispor ev bûn Têmûrê Xelîl, Mehmet Emîn Xwezî, hevalê me Zerek Mehmûd Newendî, Mistefa Eyûb Kiran û gelekî vayê daxwazina wan bide hev. Çûn gundê ku Kurd tê de jiyan dikin û rastî zarokên Kurdan bi zimanê fêrî zimanê dê dibin. Çûn lava êrê cimaetê xêncî pirsê zimîn êsta jî erf, edet, rabûn û rûniştandina kurmanciyê ve bûne nas. Koma Kurmancî di rev Înstîtûta Parîjê Zimanzaniyê. Çi destê me hat gelê me yî Kazaxistanê xizmeta wan kirin, xizmeteke layiq kirin. Em gelekî şa bûn hatina wan bû. Zarokên me jî şa bûn. Wan jî karê xwe derbas kirin. Di hefteyê 25 berê me vevê kirin hevalê me kirin. Dibê bê gotinê, endamên Koma Kurmancî ku ji zimanzan û rewşenbîrên Kurd ji deverên Kurdistanê başqe başqe û dervayê welêt pêk tê, gelek ji mêvanperwerî, camêrî, dilsozî Kurdên Qazaxistanê razî ne û ser de jî namê razîbûnê ji malpera me de belav kirin, malpera Riya Teze de. Destê we sax bin bi rastî jî saeta we xweş. Yanî em dikarin bêjin Federasyona Kurdên Sowêta berê jî yanî bêginî karê xwe dest pê kiriye. Ya helbet ew bin programa me Federasyona Kurdê Sowêtê ya berê dihat derbaskirinê. Belê. Programa me de hatibû nivîserê wekî ku em îsal rasthatinekê tevî bajarê xwe û rojhilatzanê Kurd derbas bikin. Qerar kirin wekî ku ew hesabê kirinê de. Endamê Federasyona Kurdê Sowêtê ya berê jî karekî mezin di karê de kirin. Mesela Ezîzê Ciya Bedirxan, Ezîmê Şemo Evdillayê, Belê. Cemîlê Elî, wekî ku Îbrahîm Filî, Berzanî, ewana temam endamê Federasyona Kurdê Sowêtê ya berê ne karê Belê, belê. dikin. Ya duyemî jî Kurdê Qazaxistanê her wiha xwestin mêvanperweriya xwe, mirovheziya xwe bide kifşê. Çunke ev edetê me Kurda de ewa kal bawa de tê. Belê, belê. Hatinê berê ser em wana qebûl kin. Kekê Kinyaz, her çend ku zimanên kurmancî dibistan û xwendingehên Qazaxistanê de jî nayên xwendin, lê her çiqas ez dizanim dersê zimanê kurdî ji bo ciwanên me tên dayîn Qazaxistanê. Zarokên kurd yên Qazaxistanê pirtûkên we yê ku we amade kiriye fêrî xwendin û nivîsandina kurdî dibin. Di vê derbarê de tu çi dixwarî bêjî? Yanî zarokên me kengî dest xwendina zimanê kurdî kirin û çend mekteban de yanî kîjan bajaran de û dersê zimanê kurdî tê dayîn? Dersê zimanê kurdî çi sala Qazaxistanê de bona zarokê Kurda em derbas dikin. Beriya Hevlaşandina Sovyetê ev pirs pêş de kişand wekî ku zimanê kurdî bê derbaskirinê. Belê. Dewletê me re got an kitêbê we tune nin, bernameyê we tune nin, mamosteyê bi zimanê kurdî dersê bidî we tune nin. Ewa jî yekîtiya Kurdê Qazaxistanê ye berban em civiyan. Ê me biryar kir wekî ku em vê pirsgirêkê jî çareser bikin û bi kitêba zimanê kurdî bona Dersxaneyê duta û pêncan, şeşan û nehan nivîsî, bername nivîsî û salê carekê em mamosteyê zimanê kurdî di semînara wan derbas dikin. Belê. Gelek xwendina wan e bi kurdî ye an bi zimanê ûrisî, qazaxî, azerî xwendine. Dersê zimanê kurdî dibêjin dibistanê de. Dewleta Qazaxistanê biryar girtiye wekî ku ew ne tevî Qazaxistanê jiyan dikin, mafê wan ê hînbûna zimanê dê heye, ew dikarin bi zimanê dayikê biaxivin, binivîsin, perwerde bin, dîroka xwe, çanda xwe, erf edetê xwe pêşda bibin. Asambleya Yekîtiya Gelê Qazaxistanê heye. Em jî wî heqê xwe, wî mafê xwe kar tînin. Mektebê yekşemî de em dersê zimanê kurdî ew derbas dikin. Me kitêbê amade kirine û îsal jî ji yekê meha Îlonê elfabaya kurdî ya nû em ê pêşkêşî zarokên Kurdan bikin. Pîroz be, pîroz be kekê Kinyaz. Pirseke va heye, yanî hejmara Kurdên Qazaxistanê çi qas e kekê Kinyaz û Kurdîtiya civata Kurdî Qazaxistanê çawa ne? Kurdetî Qazaxistanê de gelekî pêş ketiye. Heta 150,000. Kurd Kazaxistanê de jiyan dikin geleka zimanê dayikê bîr kiribû ji ber sedemê cuda cuda wekî Azerî dinivîsin, Tirk dinivîsin ewa ji heyna Sovyeta berê de hûn zanin wekî ku dihatin nefîkirinê. Lê îro Kurdê me yekitiya xwe çêkirine û hev nas dikin bi kurmancî, bi kurdayetî. Belê. Karî va gelekî alîkar bin miletê xwe. Her demê jî nava gelê xwe de ne. Şînê me, şayê me, erf edetê me, rabûn rûniştina me temam bi kurdî derbas dibe. Kekê Kinyas, lê kîjan derecê de Kazaxistanê de kurd kîjan derecê de bêtir serketî ne? Lê helbet kurdê me hemlî Almatê, derdorê Almatê, Cabûlê, Çîmkendê jiyan dikin. Kîjan sala 1937 hatine sirgûnkirin, nefîkirinê. 44ê salê dîsa ji aliyê Stalîn û rejîma Sovyeta berê de welatan jiyan dikin. Hemlî zimanê xwe xayîj kirine geleka piranîna wan. Lê karê wan ê herî mijûl. Kurdê me hemlî dereca bîznesê de, bazirganiyê de gelekî serkevtine. Aliyê zanîstiyê de, aliyê çandê de ilimdarê me hene. Ji wan me ew çav zanin aliyê sportê de gelekî pêşkevtine. Wekî ku heyna me şampiyonê Ewropayê yê dinyayê de werzençî ne. Gelek sportsênîmenê me îro navê wan kitêba cihana ya sportsênî de hatiye nivîsarê de. Me tenê Nadir Nadirov û nas dikir, akademîsyenê Kurdî yekem e wekî ku temamiya dinê nas dike. Aliyê me doxtirê de gelek doxtirê me hene. Aliyê aboriyê de, aliyê çêkirinê de, parabûna gundîtiyê de pir in. Mekê xwe yê helal dikin nava pêşketina jiyana xwe esa jiyan Respublika Qazaxistanê. Saet xweş gelek spas. Kekê Kinyas yanî têkilî û pêwendiyên we hikûmeta Qazaxistanê li ser kîjan astiye û gelo hûn razî ne ji van pêwendiyan? Kurdê Qazaxistanê wek miletê mayîn çend Qazaxistanê de hûn zanin heta 130 milet jiyan dikin. Temam malekê de mala Yekîtiya Gelê Qazaxistanê de çend tê gotinê Asambleya Gelê Qazaxistanê gelekî dewleta Qazaxistanê ji gelê Qazaxistanê miletê Qazax razî ne, memnûn in. Mafê me nehatiye têpezkirinê. Çi kona miletê Qazax, Ûrisan miletê mayîn tê kirinê eynî em sewa Kurda jî tê kirinê. Hemû derecê çandê de, dîrokê de, aboriyê de pêş ketine. Werzençikê de spor pêş ketine bila helbet lûma karê dewleta Qazaxistanê pir e wekî ku maf daye me, heq daye me wekî ku vî alî de em pêş kevin. Li dewleta Qazaxistanê gelê Qazax, miletê Qazaxistanê gelekî razî ne, em memnûn in, em spasxweyê dikin bona vî karê wan ê mezin. Ew çi Qazaxa daye 150,000 Kurdê Qazaxistanê wekî ez bêjim belkî ew 50 mîlyon Kurdê me dinê de ew mafa heqê wan tune ne. Meseleke dostaniyê ya herî mezin wan dawiya dît 24 Hezîrana îsal qereqola leşkerî ya nêzîkî bajarê Arîsî ya Qazaxistanê agir cebirxanayan ket û ji bo 45,000 nişteciyên bajêr metirsiya jiyanê çêbû wan cigewêstê warên din kirin. Kurdên Qazaxistanê jî digel xelkên Qazaxistanê alîkariyeke mezin dane zirardîtiyan. Taybet dixwazim bidim kifşê yanî Komeleyê Kurdê Qazaxistanê berbang bi serokatiya cenabê te de tona ava vexwarinê şanda bajarê Arîsê ê û ez dixwazim pirs bikim niha rewşa xelkê bajarê Arîsê çawa ne gelo? 24 meha Hezîranê ew pirsa li bajarê Arîsê bû, ew rastî jî tragedyeke mezin bû bona Belê, belê. Qazaxistanê. Temamiya bajêr vala bû. Bineliyê wê temam bê mal, bê har, bê mal man. Bexwebin. Gelê Qazaxistanê em top bûn wekî ku alîkar bin bona wî gelî. Ew jî herêmeke gelekî germ e, heta 40 ser çillî germaye ew re. Lê me roja me ewlî de dest pê kir wekî ku pêwîst e wana re av. Ez wan re şand. Dîsa jî em pera top dikin alîkar bin wekî ku bikaribin ew awayê vane hilşayî ne, xerab bûne, derî ne, pencere ne, av wana alîkar bin remont bin. Çimkî yekîtiya gelê Qazaxistanê em yek in, wira miletek e. Belê, belê. Roja tengayê de em kêrî hev hatin. Miletê Qazax jî tê derdixe ku rastî jî Kurd berê de jî xêrxwaz in, dînar in, alîkar in. Wekî qedrê me berê de girtine. Naka jî eynî derece de tê girtinê wekî Kurd tu roja tengî xwe baş naxêre. Gelek baş e mala we awa serfirazî ji we re dixwazim. Kekê Kinyaz niha jî pirseke wiha cenabê te digel şanda federasyonê serdana Hevlêrê kir berî du heftiya û beşdarî merasîma sondxwarina Nêçîrvan Barzanî bû. Kekê Kinyaz hestên te çawa bûn gelo wê demê? Şandeke Yekîtiya Kurdê Sovyeta berê ji aliyê Herêma Kurdistanê serokatiyê teklîfî. bajarê Hewlêrê bûn, Kurdistana Başûr. Em çûn merasîma sondxwarina Serokkomarê Kurdistanê Cenab. Nêçîrvan Îdrîs Mistefa Barzanî. Em tev wê derê bûn. Heyeta me de pênc kes bûn. Em gelekî baş hatin qebûlkirinê, pêşwaziya me kirin. Em hinekî baristan me çû. Cenabê Serokê me yê nû Nêçîrvan Barzanî me pîroz kir. Ji aliyê Kurdê Swêda berê jî me pêşkêş de piçûk dane sîmbolîk Serokkomarê Kurdistanê. Bernama çûyî da min dereqa van diyariya got, Kekê Kinyas, şanda we rastî Serok Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî hat. Ji kerema xwe babeta gotûbêjê we me re zelal bike bi kurtî dereqa çi we xeber da. Em çaxê li Hewlêrê bûn, me xwest wekî seredana Serokê Kurd û Kurdistanê Mesûd Barzanî wekî ku wiya ziyaret bikin. Kek Mesûd Barzanî em qebûl kirin, herî her car gelekî şa, dilovanî, xêrxwazî. Ele me re wekî got, Kurdê Sowêtê perçekî dilê Kurdê me temaman e, Kurdistanê ne. Em Kurdistan em ê her dem, her wextî alîkara Kurdê Sowêta berê bin. Hûn mihacir in, hûn ji welatê xwe dûr ketine. Mesûd Barzanî çend cara wekilan got, hûn teyrekên ji rexê xeziyan e, ji welat dûr ketine. Lê Kurdistan welatê we ye. Kurdistan her dem amade ye we qebûl bike, piştgiriya we bike. Kîjan herêm bibe, çi pirsgirêka we hebe, Kurdistan tu wexta we tenê nahêle. Em gelekî memnûn man. Rojekê em temamiya dara xwe de me tu wexta ew heta me bîr nekir. Hilbijartina serok û serekwezîrê nû yê Herêma Kurdistanê li gor cenabê te dê bandora wê Çi qasî li ser rewşa siyasî û civaka Herêma Kurdistanê hebe di vê qonaxa nû de û çareserî û aşîtî li herêmê de çawa were bicîkirin nêrîna te? Cardina min bijartinê hilbijartina Nêçîrvan Îdrîs Mistefa Barzanî Serokkomarê Kurdistanê gelekî cîda bû. Nêçîrvan Barzanî tê naskirinê wekî siyasetmedarekî gencî, jêhatî, pispor, zane, aliyê siyasî de, aliyê Zanebûna xwe ne unîversal da temamiya dinyayê de eyan e. Çend sala Serokê Herêmê Kurdistanê bû, ew dikare bibe Serokkomarê Kurdistanê û têkiliyê Kurdistanê tevî cîhanê bi hê jî bêne qewînkirinê, yekitiya gelê Kurdê Kurdistanê bê çêkirinê. Gumanim ku pey referendûmê re ew tiştêk hate serê gelê Kurd, ew û kêmasiyê jî holê derên. Nêçîrvan Barzanî Dewletê cînar re jî têkiliyê baş derbas dike. Cînarê mêriv dijmin be, xayîn be, meriv nikare serkeve. Çi dibe jî gere cînarê mêriv baş bibe. Cînartiyê re gere meriv ziman bibîne. Barzanî wek dîplomat doza xwe ne duyemîn dest pê kir, der dorê xwe, cînarê xwe re wekî têkiliyê dostaniyê bide pirsûda. Ewa jî karekî dîplomasiyê girîng e. Ev guhertinek dawîn de li Kurdistanê dibin yek ji yekî girîngtir e. Nêçîrvan Barzanî wek Serokkomarê Herêma Kurdistanê, Mesrûr Barzanî Premier Minister cî dane. Mesrûr Barzanî em temam nas dikin wekî ew jî hem siyasetmedar, hem dîplomat, hem zanyar. Wekî ku Wextekî dirêj bi qeziyabûna Kurdistanê ewî xayî kir, dikare wî karê mezin bike. Bi zanebûna xwe jî bi hemû banêzê xwe ew ê Herêma Kurdistanê de kabîneta ya yê amade bike ya wezîra yê amade bike. Xatirê wî ya qedr qîmetê wî ya Kurdistanê pir e. Texmîna me hemû endamê Yekîtiya Kurdê Sowêta berê ev bû ku guhastinê îro Kurdistanê dibin, ew dikarin paşerojê de Kurdistaneke serbixwe amade kin, ava bikin înşallah. Em jî ji çi destê me tê ji aliyê moraliyê, aliyê çend diaspora alîkariya xwe bidin. Karê Kurd di Kurdistanê heye, em wê derê de amade ne. Saeta xweş. Karê xwe wa ne partî başqe cuda cuda girêdane. Lê em kurdayetiyê wa girêdane. Navê kurd bi Kurdistanê wa girêdane. Karek bona Kurdistanê, bona miletê kurd tê kirinê, em wî karî wa amade ne û serê xwe wê oxirê de datînin. Kekê Kinyas, aliyên siyasî yên Iraqê hilbijartina Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê weke destpêka qonaxeke nû dibînin û dibêjin wekî Serokê nû yê Herêma Kurdistanê dikare pirsgirêkên heyî yên navbera Hewlêr û Bexdayê de çareser bike. Tu di vê derbarê de çi dibêjî? Ey hilbijartina xwe re Nêçîrvan Barzanî pirsa here girîng ew bû der carê xwe cînara re têkiliyê. Osmanî dest pê dike. Çû Bexdayê de ev Serokkomarê Iraqê, Serokwezîrê Iraqê re bona mata 140 axaftin derbas kir, rasatin derbas kir. Temaya Kurdê cîhanê re qesa şand wekî Yekîtiya Gelê Kurd tenê dikare bibe sedem wekî Kurdistan rizgar be. Dewletê Ewropayê re, Yekîtiya Miletê Yekbûyî re, Amerîkayê re rastî hemû baylozxane hat, bayloza hat. Fikra min ew karekî gelekî girîng e dona pêşkeftina Kurd û Kurdistanê, serxwebûna Kurdistaneke azad. Kekê hêja cenabê te digel şanda diyaspora Kurdên Swêda berê dema referenduma serxwebûna Kurdistanê ji bo piştgiriyê serdana Hewlêrê kir û piştî wê du sal derbas bûye û biraya te dema derbasbûyî de rewşa siyasî li Herêma Kurdistanê çi qasî hatiye guhastinê û bi nêrîna cenabê te pirsa çareserî û aşîtî li herêmê ser kîjan astê ye? Em zanin wekî referendumê heta 93% raya xwe wekî ku bona serxwebûna Kurdistanê nakokî bûn hindî di nava Kurda de gelek dewletê sistemkar ewana kar anîn ev xayîntî me re heya me wekî Kurdistan ket halekî xirab hemû ba çavê dijwatayê nêrîn ew yekîtiya gel hêdî hêdî çêdibe pirsgirêk careke din tê holê. Me texmîn kir ku wekî gelê Kurdistanê hêsa jî Herêma Kurdistanê de ew roja referendum ew rojeke gelekî girîng bû. Ew referendumê da tirşê wekî ku yekîtiya gelê Kurd heye. Gelê Kurd azayê dixwaze, gelê Kurd serxwebûnê dixwaze. Gumana me ew e ku ev karê raka jî dest pê dibe. Ger dîsa nakokî nekeve nava Kurda de Kurdistaneke serbixwe wê zûtirekî wê ava bibe. Bila nava Kurda de yekîtî çêbe. Çavnebarî, hevnexwastin, hevfirotan bira nava Kurda ji holê derî. Çavê her çar parçeyê Kurdistanê birin. Em jî şanda Kurdê Sovêta berê me fikra got, em dixwazin wekî Kurdistaneke bira serxwe hebe. Bira cîhanê de xerîta dinê de navê Kurd û Kurdistanê hebe. Ew kesê Kurdistanê Kurdan naxwazin. Heqê wan tune Kurdistanê jiyan bin an tev karê Kurdistanê bibin. Em bi dil û can piştgiriyê didine gelê Kurd û Kurdistanê. Tu tê jî tu partî em nînin. Em serxwe ne, em bona Kurd û Kurdistanê karekî dikin. Em zanyar in, nivîskar in, rojnameger in. Gelê Kurdê Swêdê berê ne. Çavê me ji ew 100 sal in wekî ku rêya azabûna Kurdistanê. Ew xewna me ya şeva ye. Xewna kal û bavê me bûye. Nevî me, nevî çirkê me ne. Em me jî em dixwazin wekî bila Kurdistana me bira azad be, welatê me serxwe be. Em jî wek milet cîhanê de xwe bên naskirinê. Ew xwesteka me ye. Kekek Niyaz merasîma sondxwarinê ya Serokê Herêmê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi sedan mêvanên derecê bilind û navdar ser asta herêmî û navdewletî yanî Kurdistanê, Iraqê û cîhanê amade bûn. We kî dîtin û kê re axivîn? Ji kerema xwe naveroka ev dîtinê xweş ji me re eşkere bike. Roja merasîma sondxwarina Serokkomarê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî wekî ji cîhanê bi sedan delegasyon hebûn. Piştî dawiyê delegasyon çixê bera bûn wek navbera xwarinê bû korîdorê de em jî wira sekinî bûn ewilê me Kurdê Sowêtê a berê gelek delegasyon hatin silavê me vegirtin sa jî Serokkomarê Iraqê gava silavê me vegirt Serokwezîrê Dewletê Meclisa Kurdistanê hat ve silavê girt. Yanî bêtir çi va bersîva cenabê te bala min dikişîne, ji ber ku gelek vênayê we ji wê meresîmê di înternetê de belav bûn, hinek vêna digel wezîrê karên derve yê Tirkiyê Çavuşoglu hebûn. Di vê derbarê de gelek gotûbêj çêbûn, şiroveyên hinek xwendevanê Facebookê pir sext, buxdan, gotinên giran hebûn. Yanî dixwazim pirs bikim, hevdîtina we digel wezîrê karê derve yê Tirkiyê çawa çêbû? We hev re çi got? Ji kerema xwe vê pirsê hinekî zelal bike, dê bila pirsên bê bersîv nemînin. Ez dixwazim tu bi kurtî bersîva min bidî. Çawa çêbû rasthatina we digel wezîrê karên derve yê Tirkiyeyê? Dawiya merasîma Sofxanê de delegasyonekî ji cîhanê hatibûn. Gelek dewletên Ewropayê, Saziyên Cîna hatibûn. Wisa jî delegasyona Serokwaniya Wezîrê Şixulê Der Çavuşoglu û Deputatê Herêma Tirkiyeyê Kurd eslê xwe ve Ekrem Altin ew jî hebû. Sê heval bûn, du du Kurd bûn, yek Çavuşoglu Ekrem jî got silav merheba û em Kurdê Sowêtê ne. Min got em Kurdê Sowêtê ne. Em her pênc jî tel hev sekîn bûn. Dev re. Slavê me girtin Çavuşoglu hat slavê me merheba merheba em Kurdê Sowêtê belê ev xoş bû. Derbas bû. Awira jî kêş kirin belê kişandine, şandine. Hewtelê me berî nezan, berî erzan, berî biçûk hevî qatinî wekî em ajan bûne. Me ajan me tu welat firotiye te em serokê partiye re yanî em dikarin çi ku esilê bikin vî şûrî de wekî me firot. Me Kurdistan firot. Me çi merheba. Em dikarin lê bi çawişanê wî bi bavê wî ve jî me got merheba merheba. Silava Xwedê. Kekê Kinyazî yanî hevî silava we da we jî silavê we gerand. Erê tenê ev bû navbera we de tiştekî din xeberdan çênebûye. Merheba selam selam a Kurdê Sovyetê belê a tûn çimkî nikaribû we bi 2000 mirov hebûn. Yanî gotina hinek xwendevanên Facebookê gerek we jê re şer bikira. Rastî jî kêfa kesî nayê ew merivê nezan, merivê piçûk, çermebar, ermûs wekî ne kurdekî dixwazin ne Kurdistanê dixwazin. Wira merasîma sozxwarinê şaya kurd û Kurdistanê bû. Mêvan temam hatin çûn. Esa jî ya Tirkiyeyê hat derbasbûn bi destê xwe me merheba. Îro parlamenta Tirkan de 700 deputatê Kurdan hene. Temam ji wan re diçin pişt rêya Kurd û re ne. Esa jî Çavuşoglu hat. Ev kom setîn ew ew diskilê me kişandin. Derbas bû çû pêş deqe kişand. Nîv deqe kişand derbas bû çû. Kekê Knyaz gelek spas bo bersîva te yê têr û tije. Ez hêvî dikim radyogudarên me wê baş wê bersîva te analîzê bikin û car din kengî komêntara dinivîsin birîna peyivê ji birîna kêrê zortir e cara. Kekê Knyaz em vê pirsê dodin û ne hêjayê dî em berdewam bikin. Eva hemînî tiştekî gelekî normal ew nekete karê Kurdê Sovyetê yan şanda me, em neçû wira pirsgirêkê Kurd û Kurdistanê çareser bikin. Kî hat em sekî merheba merheba selam rojxêr dembaş ev çî normal e lê naka hene mirov bo karê xwe nê qilêr viya kar tînin. Quruşekî hêjayê wan tişek tune mirovê qedir qîmet dixwazin nekevê ewa xema me nîne. Çi qasî dibêjin bila her dibêjin ra dibêjin. Roja şeşê heftê Hezîranê Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî konferansa xwe ya salane li bajarê Sankt Peterburgê Rûsyayê pêk anî û rojava civînê de gelek pirs û bijarên giring hebûn. Endamê konferansê çend biryar û projeyên derbarê van mijaran de qebûl kirin. Yanî ji bo serenîna van pirsan, van projeyan çi potensiyal û planê ve hene gelo? Konferansa xwe li Sankt Peterburgê ve derbas kir, gelek pirs Kîjan ku bona jiyana Kurdê Sovêta berê girîng bûn, çareser kirin, me guftugoz kirin, me qayîya xwe dayê de. Hîmlî pirsê pêşkeftina Kurdê bi aliyê ziman de wekî asimilasê dûr kevin. Belê. Asimilasê herin, erf edetê xwe bîr nekin, rabûn rûniştandina xwe wekî navê Kurdayetiyê nav xwe de xayî bikin. Disa jî têkiliyê diaspora Kurdê Sovêta berê disa jî yê cîhanê, Ewropayê re yekîtiya me me saz kir ya Almanyayê, Brûsêl, dewletê Ewropayê cuda cuda wa têkilê xwe me qewîn kirin. Em her demê jî dixwazin yekîtiya Kurdên Sovêta berê nava diasporayê yekîtîkî çêkin. Wekî ku rasthatinê me hebin. Çûyîn hatina me pey hilweşandina Sovêta berê de hatiye kurtkirinê. Em rastî ev du nayên. Du cara top bin pirsê herêmê ve bijin wekî ku Rûsyayê de halê kota çane, Kurdê Asya Navîn, Kazakistanê, Kafkasyayê pirsgirêkê me çi ne çareser kin. Ger hebin alîkarî ji wan dewlete bixwazin wekî ku alîkarî çareserkirina van pirsê me bin. Konferansê bangewazî ji lîderên cîhanê re derbarê dagirkirina Kerkûk, Şengal û Efrînê belav kir. Hêviya cenabê we heye ku dengê we bê bihîstin û federasyona nîşana wê yekê dît gelo. Me dawiya konferansa xwe de bi yekdengî şandek şand Yekîtiya Miletê Yekbûye Cîhanê re me şand. Me şand endamê Yekîtiya Dinyayê bi dest Amerîkayê re me şand, Rûsyayê re, Îngiltereyê re ya Fransayê re, dewleta Sûda re. Wekî ku ev dewletê ku mezin, dewletê gewre, ew dewletê xudannas alîkar be bona gelê Kurd. Wekî ku pirsgirêka Efrînê bê çareserkirinê, pirsgirêka Kerkûkê, Mata Sed, Çilî bê çareserkirinê. Wekî ku mesela Kurdistana Rojava têkeve Rojavê wekî bikaribin mafê Kurdê Rojava bidin û helbet jî heta ku referendumê bona Başûrê Kurdistanê bê qebûlkirinê hevala pirsgirêk û wekî me şand. Wekî pirsa Şengalê me çend cara got mafê gelê Şengalê, Şengal wêran bûbû wekî bê dabezeandinê careke din gelê Şengalê ku hatibû zulmê, genosîd bû, genosîdê qebûl kirin. Cîhan qebûl kir ku Şengalê rastî jî bû. Kênasî. Bi gor cenabê te Konferansa Federasyona Navnetewî ya Komeleyên Kurd yên Swêda berê kar û xebatên xwe de gihîşt armanca xwe bi nêrîna te. Bi fikra min texmîna min konferansa me kîjan me bajarê San Peterburgê de derbas kir ev ya bi sê bû ya sêyemîn bû em gihîştin armanca xwe. Hîmlî wê derecê de wekî me şanda xwe ya konferansê yekdengî qebûl kir û me şanda Elmanya serok Komarê Cîhanê re. Em gelekî memnûn ban ji xebata konferansa xwe. Endamê Yektiya Kurdê Sovêta berê temam jî axaftin, fikirê xwe gotin, pirsgirêkên xwe, kîjan herêmê de çi diqewime, xastekên wan çi ne, qusûrî çi ne, paşwextî çi karî gerek em bikin, me anî serî, me bername kir, wekî me qirar jî kir ku wekî ku pey wê re jî em ê civîneke xwe dîsa meha Îlonê derbas bikin. Wekî bona çareserkirina van pirsa kîjan pêş me pêşerojê sekinîne. Kekek Niyaz pirseke min heye ku gelek nerehetî dide min. Bawer dikim cenabê te jî wisa difikire. Beriya çend rojan dostekî me yê hêja nivîskar rojnamegerî naskirî Hejarî Şamil kurê nivîskarê navdar Şamil Eskerov ser rûpêla xwe ya Facebookê nûçeyek belav kir û tê de ragihand ku Partiya Karkerên Kurdistanê gefa kuştinê lê dixwe. Û ez ecîbûyî mam, min jî qey ev henek bû, lê mixabin ne wisa ye. Em hemû kek hejmar nas dikin wek mirovekî welathez, jêhatî, rastgo, azad û çalakwan. Wê demê evî nexwest navê van gevxuran eşkere bike. Gelo bi nêrîna te em çawa dikarin bibin alîkar ku riya van gevxuran bigirin? Li aliyê din heta niha pkk derbarê nivîskar Hejarê Şamil ti daxuyanî belav nekiriye. Eva ecêbeke gelek giran e, tu bêyî û gefa kuştinê bidî welatî dewletekî din, dibê em kampanyekê piştgiriyê Hejarê Şamil re pêk bînin kek Kinyaz tu çawa difikirî wekî riya van hovîtiyan bigirin, tu çi dibêjî wê derbarê de? Na ez texmîn nakim wekî ku ewa şixula pkk amade kiriye, pkk êrîşî ser hevalê Hejar rojnamegerê Kurdî navdar Heskînî kiriye. Ewa wekî telefon axaftin hebin dikarin Ê kûçikek jî telefon bike, merîkî qet nerizan jî telefon bike. Tu tu pirsgirêka hejar yanî kurdê Sovêta berê me tu partiya re dijmintiya me tune, wisa jî PKK'ê re tune. Çimkî em karê PKK'ê her wext jî me qîmet kiriye wekî du helweştandina Sovêta berê PKK xayî derket. Kurdê Sovêta berê alî aborî de jî xanderê de jî civîn ji Moskowê çêdibûn. Bira tişkî tişta tune wekî PKK agahdariyê bide wekî bêje hevalê Hejarê Şamil. Ew telefon kirine ew jî çavnebar e diqeme yekî efsane here ku xwe min re jî telefon dikin. Bona min jî gef dixwazim wekî neçe Moskowayê serkarî Yekîtiya Kurdê Sovêta berê neke tu bikî em ê te bikujin. Gef xwe re yek dibêje yek telefon li ser tê dibêje. Ê Kurd wekî ku çavnebar nîn de nava welatê me jî hevî em jî bûna xudan mafekî. Mixabin belê belê. Ewa çavnebariya me, nexwestina me, negotiya me heye. Seîdê Nûrsî Bedîuzemanê Binê Heyan ew jî digot sê nexweşiyê gelê Kurd hene. Ewa ya yekem nezanî ye, xîzanî ye, bêtifaqî ye. Ewa nexweşiya gelê Kurd e. Belê belê rast e. Îro jî heye. Em ne bajî gere gerek nedin bixebtin karê bimeşînin. Ew karê PKK'ê nîne. Navê Kurd derdikeve lê rûvî derê xerab dikin. Ev karê rûvîyan e. Ew tiştek nayîro telefon dikin, tehdîd dikin, rasta min jî rasta hevala jî gelek xêrxwaz e. Ew karê rûvîyan e ne karê PKK. Yanî bi gotina te tu bawer nakî wekî eva ji aliyê PKK'ê baw bê erê? Ew ez bawer nakim çimkî tu pirsgirêka me PKK'ê tune. PKK karê xwe dike ewa Partîke mezin e, sulê xwe partiya sulê xwe dike. Çi karê me bire? Bira bona Kurdê Sovêta berê karê xwe dikin. Em Sovêta berê ne. Bira karê PKK çi karê bira heye? Van roja dîsa nûçeyek belav bû. Birayê Rêberê PKK Abdullah Ocalan, Siyasetmedar Osman Ocalan gotiye ku Partiya Karkerên Kurdistanê gefa kuştina neferê malbeta Serok Abdullah Ocalan jî dike. Ev çiqasî rast e ez nizanim. Ewama karê wan ê hundir e. Çimkî Partî Karkerên Kurdistanê ew dibêjin em demokrasiyê dixwazin, welatiyê dixwazin. Ew jî Bakurê Kurdistanê de gere bê çareserkirin. Lê ew yeka ji meclîsa wan ji parlamenta wan wekî ku mafê Kurdê Bakur bidin. Ev pirsgirêka Kurda heta 2013 salê dabûn wekî televîzyon vekirin, rojname gotin. Ser hindikî rêyê wan re vekiribûn. Ez ji texmîn dikim ew tiştê Berê Ocalan dirêje ewil ewil şixulê wan hundir e. Ew ne karê me Kurdê Sowêta berê em tev nebûne. Karê me Yekîtiya Kurdê Sowêtê, federasyona me pê jî tu partiyan nînin. Em tenê karê xwe benî Kurd û Kurdetiyê dikin. Ew ji qewata me der e. Em nikarin. Eva hat kir, ew hat nekir, ew ê de xwe zanin. Xwedê te soyê wan e. Kekê Kinyas, kiryarên vê dawî yên Partî Karkerên Kurdistanê bûye cihê nerazîbûnê yanî nerazîbûna Kurdan her çar perçeyê Kurdistanê yanî gelek dijî tê derdike. Herî dawî pkk ragiyandibû ku wan hêzeke çekdarî bi navê Hêza Xweparastina Civanan Herêma Kurdistanê ava kiriye. Her wiha di vê ragiyandinê de pkk gotiye gefa êrîşê li Herêma Kurdistanê dixwe. Pkk xizmeta kê dike? Ger ew pirseke sa heye jî em wê yekê şermezar dikin, tê jî milet e û em hêvî dikin wekî ku Partiya Karkerên Kurdistanê, rêxistinên wan, serokatiya wê pêşiya wî karî qilêr bigire, rê nede wekî birakuştin, şerê nakokiyê dikeve nava gelê Kurd. Ewa bi sala me dîtiye, ew êşa giran me dîtiye. Wekî bi qurna dijmin û xêrnexwazê gelê Kurd her dem xwestine Kurda bi Kurda bidin qirkirinê, dawîkirinê. Çimkî xwe nikarin bi qabilî Kurda şer bikin, Kurda ji holê hildin. Xwestine Kurd bi destê Kurda bê qirinê. Lewma jî em careke din jî wek Yekîtiya Kurdê Sovêta berê em rica dikin, hêvî dikin wekî Serokatiya Partî Karkerên Kurdistan pêşiya wî agirî bigire. Eger hebe, ez nizanim heye tune, wekî ewan nakokî nava gelê Kurd de çênebe. Bila yekîtî hebe, biratî hebe, aşîtî hebe. Kurd ku jî hebin birê hebin. Min şêrekî di bendek nivîsiye, Bayê Bakur ji Başûr tê, bîna Kurda bi hev dertê. Em gelek in, em dilek in, dilê Kurda perçe nekin. Ewa lozima me ye, em dixwazin wekî ku dilê me bira perçe nebin. Em yek in. Kekê Kinyazê Îbrahîm cihê dilxweşiyê ye bi taybetî di salên dawî de diaspora yanî Kurd serkeftinên mezin di gelek dereceyan de bi dest xistine. Edebiyatê de, sporê de, beşên zanyarî de, siyasetê de, di Ewro Parlamentê de du jinên Kurd hatin hilbijartin. Parlamentoyê Dewletê Ewropayê Danîmarkê her wisa du kesên Kurd hatin hilbijartin weke deputat. Şabûneke mezin dilê me de peyda dike. Nêrîna cenabê te problema herî mezin Kurdên diaspora dijîn gorî te çi ye gelo û bi fikra te federasyonên komeleyên Kurd yên Ewropayê û Rûsyayê çi qasî dikarin bigihîjin armancê xwe? Hêviyên te yê herî giring ji bo pêşeroja Federasyona Komeleyên Kurdên Sowêta berê çi ne? Pirsa me ya here girîng ew e ku em beriya her tiştî Sowêta berê de nava wan Respublikayek hatine vekirinê wek Kurdê de jiyan dikin, yekitiya xwe, biratiya xwe qewîn kin, zimanê xwe bîr nekin, asimilasyonê dûr kevin, wekî ku Kurd hevdu nas bikin. Sowêta berê de jî, Ewropayê de jî, Amerîkayê de jî, temamî cihanê de em dixwazin têkiliyê me hebin, yekitiya Kurda hebe, em hevdu nas bikin, çûyîn hatina me hebe. Îro li Ermenistanê du navê Kurd bûne parlamenter. Hate bijartin ev wê şa dibe. Kurdistanê hevalekî me hatiye bijartinê wekî ku parlamenterê wê dewletê ye. Azerbaycanê de gelek kurdên me aliyê siyasî de, dîplomasî de pêş in, roman kubar dibin. Rûsyayê de gele heval pêşketîne. Yek wekî binê nas dike Zemînxan Elîkoviç Musoyev îro binê de heyane çax parlamenter, karsaz, karmendê heyan em pê re şa dibin. Tiştekî Kazaxistanê de karmend, karsazê me baş wekî di endamê dewletê hene van roj bi van roj şa dibin. Cîhanê de ji du kesê me Ewropayê de bûn parlamenter, Yekitiya Almanya egê de bûn parlamenter ya Ewropayê de endamê diaspora xwe re Kurda cîhanê nas bikin û karê wan re sazî nas. Gelek spas, gelek spas kekê Kinyaz çawa hertim sohbeteke gelek xweş çêbû. Cenabê te razî me. Gelek spas kekê Kinyaz ji bo beşdarbûna te di bernamaya Civak Siyaset de. Di kar û xebata te de serkeftina te dixwazim. Her wiha em gelekî spasiya xwişk û birayên me yên Qazaxistanê dikin. Mala we hezar caran a we ji bo mêvanperwerî, dilsozî û camêriya we. Hûn her serkeftî bin. Ez jî ji we spas. Em her demê şadî wekî mêvanê ve bin. Em we jî teklîf dikin werin Qazaxistanê tawa gelê me bikerin. Wira keçê me, xortê me, ciwanê me, kalê me, ahalê me ewna jî hezî we, dengê we ne. Dawiyê de ez spasî dima we xwişka me Bêla xanim wekî bona vê hevpeyvîna baş, qenc. Guhdarên ezîz bernamaya Civak û Siyaset karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê bû Serokê Federasyona Komeleyên Kurdên Navnetewî ya Welatên Sowêta berê akademîsyan Knyazî Îbrahîm Mîrzoyev. Birêz Knyazî Îbrahîm Mîrzoyev ji bajarê Almatayê ya Qazaxistanê ji ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.